Her ji destpêka azadkirina Mûsilê û heta niha xelk çaverêyî wê çendê diket hikûmet ewan qerebû biket û ew xêzanên bûyne qurban, çê qurbaniyên giyanî dabin yan xaniyên wan hatbine ji nav birin. Mûsila kevin êk ji ewan deverdariya ye, bi hezaran xanî ji nav çûyne bi sedema ewî şerê dijwar di navbera çekdarên Daiş û hêzên Iraqê de. Belê heta niha bi tenê rêkxirawên nîvdewletî û Grûpên xwebexiş rabûyne bi harîkariya ziyan lêkeftiyan û sebaret qerebûkirina xelkî heta niha hikûmetê çi rolek nedîtiye. Hikûmetê û endamên perlemanê çi nekiriye ji bo Mûsila kevin û heta nûke em nehatîne qerebûkirin. Sererayê wê çendê sê pişkên Mûsila kevin şehîd bûne. Ji zarokan bigire û jinan. Ev ca heta kengî dê wesa bî. Xwedê hikûmetê çi rolek nîne û çi pare nedayîne xelkê. Bi hêceta qerebûkirinê ev devere ji egerê şerê DAIŞ'ê hat wêrankirin. Belê hikûmetê çi qerebû nekirin û hikûmetê çi rolek nîne di vî babetî de tenê rêkxirawê nêvdewletî harîkariya me dikin. Em dixwazin me qerebû bikin û mafê me misoger kin. Li vê deverê ji hemî cîhanê pitir me ziyan dîtiye. Ev ca me qerebû divêt. Em qerebû nekirîne. Kurê min yê mezin hat kuştin, xwişka min hat kuştin, kurê birayê min li vî cihî hat kuştin û çi qerebû nedayne me. Heta noke kesî em nedîtine û ev e cara yekê ye ez diaxivim. Endamekê Encûmenê Parêzgeha Mosilê di peywendiyeke telefonî de wesa bo Dengê Amerîka diyar diket ku ewan wekû hikûmeta mehellî gelek hewl dayne ji bo qerebûkirina xelkî, belê heta niha hikûmeta Bexda çi pê rabûn nekirîne. Tu zanî av, te'wîdat, der daxilê mîzanî û tişt û ewê diban na. Bes çê em mitalebê dikîn ji hikûmeta Bexdayê bes tiştik nekirîne. Yanî min nediye yek dînar te'wîd dane yek yek mirovî. Tenê li bajarê Mûsilê zêdetirî 12,000 xanî ji nav çûyne û zêdebarî bi hezaran xelkê sivîl hatiye kuştin li serdemê şerê Daiş digel hêzên Iraqê, belê heta nûke çi kes nehatiye qerebûkirin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Mûsil.